Yek ji wan keçên me ku ew jî hatibû zindanîkirin li Efrînê Lonjîn Ebdo ye ku rêvebera cîbicîkar ya Komeleya Lêlûne ya Qurbaniyan li stûdyo mêvana min e. Li ser vê pirsê û pirsa qurbanî û girtiyan li Efrînê zêdetir em gotûbêjê dikin. Lonjîn xan tu gelekî bi xêr hatî. Spas tu mêvana Rûdawê. Spas wê Rojîn. Ez kêfxweş im ku te li stûdyo dibînim. Ji karê komeleya we ez dixwazim dest pê bikim. Komeleya we bêhtir li kîjan navçeya niha kar dike? Em li ser Efrînê kar dikin. Me mektebê me li Hesekê ye. Ve karê me pirtir li Hesekê û li Qamişlo, li Reqa, li Dernayê bes em li ser qurbaniyên Efrînê pir kar dikin. Baş e yanî zêdetir li ser çi cûrên binpêkirinan yên întîhakatan hûn radiwestin? Em ser hemû întîhakat û tewsîq dikin. Hewnê ji hepse hotine der, hewnê hewşê di xwe çûyne, hewnê koçber bîne li ser hemû întîhakatê li Efrînê dibin. Yanî hemû cûrên ne tenê girtin. No, hemû cûrên. Hewnê hewşê xwe çûyne, hewnê ji zindanê derketine, hewnê dikevin zindanê ji hemû. Binpêkirina ku herî xuya ye, herî diyar e li Efrînê kîjan ya herî zêde? Girtin e. Girtin e. Erê hemû xelkê Efrînê hatin girtin û ketin zindanê û hemû jî koçber bîn yanî ji Efrînê hatin der. Fe ez nikarim bêm yek tenê. Pir întîheket li Efrînê çêbîn, hewşê giya birin. Ji her malekê de kes ket zindanê. Fe hemû întîheket li Efrînê pir bîn ji 2018 heta niha. Erê ji 2018 heta niha. Baş e ev amarên ku hûn datayên ku hûn bi dest dixin, piştî ku hûn belge dikin, hûn didin kîjan aliyî? Va zanyariyan hûn çi lê dikin? Bi xwe em didin Lijnê Tehqîqê Duwelî ye, Human Rights Watch, Eshab el Qerar, pir teamulê me bi Umam Muttehîdê re heye, em bi wan re tewasul dikin, em tewsîqatê xwe didin wan û heta em dilên hew bi qurbaniyê re tewasul dikin bi şekil mubaşir. Amarek li ber destê te heye yanî heta niha ji xelkê me yê Efrînê çend winda ne, ne xuya ne, çarenivîsa wan ne diyar e. Niha berî Nîzam El Esed bişkê pir bîn. Badî nîzam şikî tişkê hinek ji wan derketin yanî. Teban derketin ne bi xwe derketin hew ravîn ji hepsê ravîn. Teqrîben nik no teqdîrê me î em jê muteeked in wasiq in teqrîben 50 kes hewa kok hindayî ne. Ti exbar li ser wan kok tune ye ji 2018 heta niha exbarê wan kok qut e. Teqrîben 300 kes jî em nos dikin hew di zindanê de em cihê wan zanin. Te got 50 kes ji wan yanî qet qet exbarê wan tune ye. Ser nizan û 300 jî Girtî ne. Girtî ne. Heta niha jî girtin heye yanî zindan hene girtî ne. Hevgirtiyên berê ne niha hatine girtin. Erê. Berê niha. Evên ku 50 kesên ku winda bûne di kîjan salê de bûn? Ji 2008 de yanî sol sol dihatin girtin. Ji 2008 hetanê berê niha berê Nizam el Esed bişke. Girtinê girtiyên jin hene li Efrînê? Erê. Hejmara wan çend in? Hejmar bi şekil mueked cem in tune ye bes teqdîrî nêzîkê 90 kesî ez nas dikim wana yanî. Heta niha jî girtî ne derneketine azad nebûne. Heta niha û di diya ji wan bi gendî re tewasul dikim bi şekil daîm li zindanê raîne û heta diya wê bi min re axivî got ino behsê vê meselê bike yanî behsê keçê me bike. Wan hikim xwariye hikmê wan 23 sal e. Tohmeta yê çi ye? 13 salan hatiye hukûmkirin. Erê. 13 sal. Tohmet çi ye? Tohmetê Kurda giyek e. Yani çi ye ew tohmet? Ez hez dikim. Em bi îdara zetî re teamul dikin. Te got du keç in? Du keç in, erê. Hevalê hev din e. Taban zindanê de bîn hevalê hev de. Fediya wan her du ka me re diaxivin. Fe zanîn hero ez kê ser oda û derkevin got yani behsa keçê me bikin. Li kîjan zindanên te got? Li Raî ne. Zindana Raî. Ev çend salê wan girtî ne? Teqrîben ji 2022. Malbatê wan li kuy derê ne? Li Gêçê din, li Gêçê Reqa ne. Li Reqa ne. Û yanî her tim peywendî di navbera van her du girtiyan û malbatan heye? No, ne her tim. Her du hefte û ew jî pero yanî pero didin heta ku wan bin deyn dikin û pênc deqo tenê deyn dikin. Û bi erebî hesran. Mane hinek hene diyê diwên bi erebî nizanin fe mecbûr ne bi erebî deyn kin. Yani her du heftiyan carkê bi malbatê re diştexilin, diaxivin û pere jî didin. Çi qas pereyan didin? Berê niha 500 didan, 500 Tirkî. Bes niha bî çi qas ez nizanim. 500 lîreyê Tirkî didan. Erê. Zindana Raî di bin destê kê de ye? Nikna berê bi dest istixbaratê Tirkiye û Sultan Murad bes niha dibên ino emn el-am teslîm birî bes bi heseb re'yê min ino şeklê ye emn el-am şeklê ye yanî heta niha istixbaratê Tirkiye hew mes'ûlê wir ne. Jinên ku li Efrînê di van salan de dihatin girtin û hinek ji wan hatine azadkirin tu jî yek ji wan keça du sal û nîvan ez bawer im tu di zindanê de mayî. Rastî çi astengiyan tên? Çi zehmetiya dibînin? Ya hemû hemû zehmet e. Ez hez nakim pir vê meselê deng kim lê orta ez rehet bim. Bes hemû hemû zehmet e yanî. Tu zanî belkî zanî çima min ev pirs kir yanî zehmetiyê ku we dîtiye belkî yek li malê rûniştî be pê nehise. Lewma min dixwest weke hem rêvebera vê komeleyê hem zindaniyeke berê tu behsa wan zehmetiyan bike ku jin raserî wan dibin piştî ku ji zindanan têne azadkirin. Ya ez kanim îxtîsar bikim eno tu mirinê xwe dixwaze tu hez nake saetekê li ba wan be. Yanî mirin ji ba wan baştir e yanî. Lê eno kotekê li me dixistin, birçîbîn, her tişt li cem wan heye. Fe me rû bi rû mirinê xwe dixwest û heta mirin çetin bî li û derno tu ew bike. Bibore ez vê pirsê dikim. Destdirêjiyê dikin li jinan? Ya ez hez nakim cewabê vê bidim. Gotinên nexweş ji wan re dibêjin? Erê. Baş. Tiştekî din peywendiyeke we rasterast li gel rêveberiya niha ya Efrînê heye? Erê em bi wan re diaxivin û em ji gendiya re dibêjin çi wextê miletê Efrîngîkê vegere. Lê îna pir hene vedigerin hewşê xanikan bibin, jê pere dixwazin. Heta ê hene vedigerin jî tema erdê di wan hene, zeytûnê di wan hene, ji wan pero tim dixwazin. Fe em bi gendiya re diaxivin ino inkê çi wextê Efrînkê baş bibe, çi wextê fewdakê xilas bibe. We'd dan me ino nêzîkdeyekê baştir be. Fe em li bendê ne. Bes niha tiştê baş niha ino piştî Nizam el Esed şikî tişkê îtîqal hindik bî. Yani pir xelkê wek berê nagirin yani. Bes niha tişkê fewda tê de heye di Efrînê de. Yani qet xelkê nagirin yan girtin heye? Hindik e yani heta gihabê medûd e na pir. Baş e, te got ku peywendiya we li gel rêveberiya nû ya Efrîn heye. Hûn difikirin herin Efrînê kar bikin bi temametî ofîsê xwe bibin û li wê derê kar bikin? Rê didin we? Hewna dibên werin, me bi gendiyê re deng kir, got werin bes hîn em çikê tirsin yanî. Fe belkî demê pêş em bifikirin. Ew dibêjin ku mal û milkê xelkê li wan vedigerînin. Ev rast e? No, ne hemû. No, no, ne hemû. Gîve nagerînin. Hinek hene pero dixwazin, hinek hene der nakevin. Û pir hene miletê Efrînê vegerîn, hewşê xwe nikanîn birana jin do çûn Gêçê Huda, jin do çûn Reqa, çûn Qamişlo. Îna hewşê xwe nikanîn birana. Û hinek jî hene hewşê gendiya pir yanî bîbî xirab qapiyê di wan birin, pencerê di wan birin fe venegerîn. Me behsa zindana Raî kir, dixwazim vê jî ji te bipirsim ji ber ku tu li gel malbatê girtiyan her tim di peywendiyê de yî. Çend zindan niha li wê navçeyê mane ku xelkê me yê Efrînê tê de girtî bin, çend zindan in? Nikno hesab tewequê bin zindan taban ê sirrî jî hene û ê bi şekil am. Ê bi şekil am teqrîben çor in. Niha gî dibêm bi destê emnil am bes ez bihar nakim dest wan daye. Ez hîn tewequ dikim destê Tirka tê do hebe. Lê ino hîn Tirk di Efrînê do hene, hîn hewacizê di wan jî hene. Fe teqrîben çor pênc. Hevna î ez zanim yanî. Ez gelekî spasiya te dikim Lonjîn. Tu mêvana me bûyî Lonjîn Ebdê ku rêvebera cîbicîkariya Komeleya Lêlyûn e. Ew nexweşiyên ku te di salên borî de nedîtî hemû wekû bîranînekê li cem te dimînî. Lewma ez dibêjim ev yek hêzeke zêdetir daye te ku tu dîfa û berevaniyê di ber mafê girtiyan de bikî. Erê pir spas ji te re jî. Tu gelekî bi xêr hatî. Spas.